Ji bernameya gundê me dem baş temaşevanên hêja. Em ê îro behsa navçeya Rabana girêdayî ser parêzgeha Dîlokê bikin. Raban ango Kele yek ji navçeyên Dîlokê ye. Di dîrokê de bi navê Altuntaşzî tê zanîn. Di dema nû de navê navçeyê bi romî Araban dibêjin. Kurdan ji bo keleya navçeyê navê Kele lê kirine. Ewilî gundekî piçûk bû lê piştî sala 1957 an statûya navçeyê girt. Piraniya gundên xwe Kurd in, qismek jê jî yên Tirk in. Kurdên gundên nêzîkî Çemê Firadê bi navê Wanî têne zanîn. Niştecihên van gundan bi piranî koçberên Wanê ne. Kela li nêzîkî Ava Reş li ser rêya parêzgeha Semsûrê ye. Ji navenda Dîlokê 67 kîlometre dûr li rojhilatê bakurê Dîlokê cî digire. Navçe cîranê navçeya Bêsnî ya Semsûrê, Xelfet ya Riha û Bazarcixa Gurgumê ye. 530 metre ji deryayê bilindtir e û rûbera wê jî 534 kîlometre kare ye. Siltanê Selçûkiyên Anatoliyayê Qiliç Aslanê Duyem di navbera salên 1148 û 1150 de Kela Rabanê bi dest xistiye. Pişt re di sala 1155 de Atabek Nûredîn Mehmûd Zengî Rabanê ji destê Selçûkiyan digire. Piştî vê dîrokê herêm bi dorê re dikeve destê Eyûbiyên Helebê. Selçûkiyên Anatoliyayê 1218 Memlûkî Îlhanî 1259 Memlûkî 1260 Dûlqadiroxlî û dîsa ketiye bin hukimdariya Memlûkiyan. Di sala 1517 de di dema Yavuz Sultan Selîm de herêm tevlî xaka Osmaniyan hatiye kirin. Piştî sala 1523 bi navçeya Rûmqelaya girêdayî Sencexa Bîreçkê ve hatiye girêdan. Piştî Komara Tirkiyê bi navê Raban qesabayekî bû. Pişt re bi tirkîzekirina navan navê navçeyê kirin Araban. Navçeya Rabanê li ser şêmûgekî bi bilindahiya xwe 1000 û 1500 metre bilindtirîn e. Erdnîgariya navçeyê bi çiyayên pêçandiye. Ji rojava ve bi çiyayên Sofê ber bi rojhilat û rojava ve dirêjî dibin. Ji bakur ve bi çiyayên Bêş Parmak ve dor pêçandiye. Navçe dikeve rojhilatê Çemê Firadê û li qeraxa Çemê Reş e. Çemê Feradê sînorê Raban û Rihayê ji hev diqetîne. Çemê Reş di nav deşta Rabanê de derbas dibe, dikeve ser Çemê Feradê. Debara niştecihên navçeyê li ser çandiniyê ye. Li herêmê yekser fistiqên Dilokê, pembû, genim, ce, garis û sîr têne çandin. Her çendî li herêmê baxçeyên fêkiyan hebin jî ev tenê ji bo pêdiviya rojane ye. Li herêmê pêşketina pêşesazî û turîzmê çênebûye. Li pirî ciyên herêmê meriv rastî bermahiyên dîrokî tê. Keleya Rabanê mezel û gorên aydê serdemên yekemîn û gelek nivîsên kîtabe lê hene. Di serdema Osmaniyan de bi boneya ciyê stargeha Aseyan hatiye hilweşandin. 40 gundên Rabanê ango Keleyê hene, Bediran, Tilbizek, Kele, Elîf, Dîng, Sirguç, Lordîn, Qotel, Şêx Dawid, Zag, Hesar, Pagir û Xirabwerişk. Bediran dikeve rojavayê Rabanê. Navê xwe ji eşîra Bediran digire. Tilbizek bi ermenkî Tarbisak di wateya qesrê de ye. Di sedsala bîstemîn de ermen lê bi cî bûne. Gundê Ardil navê xwe ji agir û dil digire. Gund dikeve bakurê rojavayê navçeyê. Di nav sînorê gund de geliyekî bi heybet heye. Li ser gelî bendavekî hatiye çêkirin. Niştecihên Cecîgê ji eşîra Rişwan in. Li gund girekî bi navê Cec heye. Gund navê xwe ji vî girî digire. Torgenî an jî Korhecî dikeve rojavayê navçeyê. Niştecihên vê derê Tirkmen in. Xwecihiyên Mezra Çeqelan Kurdên Elewî ne. Bi zaraveya Kirmanckî diaxivin. Mezre girêdayî gundê Begdiliyê ye. Gundê Xatûnê yek ji gundên herî nêzîkê navçeyê ye. Xwecihiyên gund ji eşîra Rişwan in. Gundê Ezazî koçberên rojavayî ne. Gund navê xwe ji bajarê Ezazê digire. Begdilî tevî mezreya xwe Çeqelî kurdên elewî ne. Di nav gundên Rebanê de tenê Begdilî zaza ne. Raban di wateya ciyekî din de ye. Navçe navê xwe ji keleya gundê Rabanê ku dikeve başûrê navçeyê digire. Di sedsala nozdan de navenda îdarî ji Rabanê neqlî ciyê niha kir. Di sala 1957 de bi navê Araban statuya navçeyê girt. Rabana kevin bi navekî din Kele. Di sala 958 de împaratorê Bîzansî Lûnes Tzîmîkes li dijî amirê Sûrî Seyfetudewle serfirazî bi dest dixe û Sûrî ji destê Ereban paşve digire. Di sala 1182 de Selahedîn Eyûbî di sefera Helebê de yek ji ciyên derbasbûyî ye. Beriya serdema Osmaniyan ewilî Rûmqale û Bilahare weke navenda Altuntaşê giridayî nîzî pê bû. Seyvaqas navê xwe ji ziyareta Seyvaqas digire. Nîgurçik ango Nûkçik gundê eşîra Rişvaniyan e. Muşat ango Faqîlî gundê macirên Wan û Agiriyê ye. Ferdên eşîra Hevêdî û Rişvanê li gund hene. Gundê Lolan ji du taxan pêk tê. Lolana jêr û jor. Payamca ango Bademce di wateya Beîvê de ye. Niştecîhên gund Elewiyên Tirk in. Xişrin tevî gundên derdorê ji eşîra Rişvaniyan e. Gund navê xwe ji Xişir ango zêr û zîvan digire. Qereways ango Kendirlî gundê Kurdên Sunî ye. Ev gund jî eşîra Rişvaniyan e. Mandolî ango Mendûb Elîlî eşîra Mandolî yek ji pola eşîra Rişvaniyan e. Di sedsala hevdan de li navçeya Helebê bi asêbûniya xwe navdar bûn. Gundê Hararî navê xwe ji Xirar digire. Xwecihiyên gund Kurdên Sunî ne, ji eşîra Sînikan in. Gozê jî weke Harariyê ji eşîra Sînikan in. Navê xwe ji navê jineke bi navê Gozê digire. Karaz ango Karaz, gundekî Kurdên Sunî ji eşîra Rişvaniyan in. Ji du taxan pêk tê. Bi piranî Rişvanî ne lê Birûkî û Hevêdî jî li gund hene. Li gund çend malên Tirkmenan jî hene. Bi piranî gund Kurdên Sunî û Henîfî ne. Guçilkê gundê eşîra Sinikan e. Gundî Kurdên Sunî ne. Koletîk ango Kilotik di wateya giloveriyê de ye. Şêniyên gund Kurdên ji eşîra Sinikan in. Sinikanî şaxekî eşîra Rişvan in. Qerebabo gundê Kurdên Elewî ye, ji eşîra Şikeftan e. Gundî bi zaraveya Kirmanckî diaxivin. Gundê Çepnî gundekî kevnar e. Li gund mezelekî aydê serdema Romayiyan heye. Başpinar gundekî nû ye. Gundî Kurdên Elewî ne. Bi zaraveya Kirmanckî diaxivin. Ji eşîra Şikeftan in. Qîzboxan tevî gundê Hesenan du gundên girêdayî Çepnî ne. Qerebaba û Başpinar Kurdên Elewî ne. Koşka Elîfê gundekî kevin e. Li gund mezelekî aydê serdema Romayiyan heye. Di heman demê de li başûrê gund ziyaretgehekî jî heye. Ev der nahiyekî kevin e. Şêniyên gund bi piranî Tirkmen in. Li gund Kurd jî hene. Tevî gundê Hîsarê du gundên Avşarî ne. Xirabreşik gundê Kurdên Elewî ye. Niştecihên gund girêdayî eşîra Kurecika Meletiyê û ji eşîra Rişwan in. Pagir mezre ye. Kurdên Sunî ne, ji eşîra Birûkî ne. Hîsar gundê Turkmenan e. Gundî Avşarî ne. Li navçeya Rabanê tevî Koşka Elîfê yek ji gundên Avşariyan e. Sipirguç ango Sûr Pirgiç gundê Kurdên Sunî ye. Bi piranî ji eşîra Birûkî ne. Qismek hindik jî Zivikanî û Şikakî ne. Kotal ango Kotel beriya sala 1917 navê gund Rûmevlek bû. Ji eşîra Birûkî ne. Lordîn di wateya serekiyê de ye. Weke Nûredîn jî tê zanîn. Gundî ji eşîra Birûkî ne. Ding bi ermenkî dinik dibêjin. Di wateya warcik de ye. Ji bo gund çifteqoz jî tê gotin. Gundî ji eşîra Birûkî macirên Wanê ne. Şêx Dawidî navê xwe ji Dawid digire. Kurdên Birûkî ne. Zag, Zekterîç ango Zekterîş gundekî bi navê li gelek ciyên welat heye. Bi navê Zag li Dêrsim, Semsûr, Licê, Çewlîk û gelek ciyên dîrokî hene. Piraniya gundiyên ji eşîra Şikakî ne. Qismekî jê Birûkî û Şêxanî ne. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa navçeya Rabanê ya li ser parêzgeha Dîlokê kir. Em ê hewl bidin hefteya bê danasîna navçeyekî din bikin. Hetanî wê demê her azad û bextewar bin. Dem baş.